Ji bo rakirina tecrîda girankirî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan, xelkên navçeya Şêrawa û gundewarên wê meşek li dar xistin. Xelkên gundên dorpêçkirî yên Zernetî, Başemrê, Meyasê, Birçqas û gundê Mezin tevlî meşê bûn. Meş li pêşiya Encûmena gundê Birçqas yê girêdayî navçeya Şêrawa dest pê kir û li ber dibistana Şehîd Serfiraz veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de axaftin li ser navê Encûmena Navçeya Şêrawa ji aliyê Hesen Silêman ve, her wiha li ser navê Desteya Perwerde û Fêrkirinê Sozdar Silêman hatin kirin û tecrîda li dijî Rêber Apo hat şermezarkirin. Beşdarên meşê ji Rojava TV re diyar kirin ku ew ê bi lidarxistina çalakiyên xwe tecrîda li dijî Rêber Apo rakin. Eke Serok Apo tune be ciyana me jî tune ye. Ji ber yani Erdogan ne ge hinda bike ê me ge min ser piya be bi çalakiya be em ê bi derxînin. Derketine vê meşê ji bo Rêber Apo ye. Ji ber ku Rêber Apo bi 24 sal in hundir zîndanê de ye. Ti kes li rewşa Rêber Apo napirse. Ê em jî bi çalakiyên xwe em ê vê tecrîdê li ser Rêber Apo em ê bidin şikandin. Lê hema dijmin nikane Rêber Apo ji me qut bike û me jî ji Rêber Apo qut bike. Ji ber ku fîzîkî wê di hundir zîndanê de ye lê hema rihê wî, fikrê wî li gel vê civakê ye, li gel vê zarokna ye. Hemî ev civak bi fikr û felsefê Rêber Apo jiyan dike. Hedef û armanca me azadiya Rêber Apo ye. Tecrîda ku ser Rêber Apo tê meşandin were şikandin. Li hemî deveran, li hemî kolanan, li hemî deverên dünyayê çalakiyên me wê qut nebin. Her tim çalakiyên me li dar bin. Gelê me bêdeng namîne, gelê me ranazê. Wext hatiye ku Rêber Apo azad bibe.